Astengdariya xwe li pêş xwe nekir kelem. Bi vîneke hesinî karîbû serkeftinê bi dest bixe û ji bo zarokên xwe jêdereke aborî peyda bike. Xezala Ehmed jineke xwedî pêdeviyên taybet e. Temenê wê 38 sal in, dayika pênc zarokan e. Piştî fêrbûna pêşeya dirûnê, roja hîro bi berhemên xwe derbasî pêşengeheke cil û bergan dibe. Yani انه من نفعك پر باش في جمعية دي ku ez çûm mal de şikanim kar bikim yardimî kulfetê xera bikim mesela zorî xera bikim. Ez pir jî hez dikim. Ez dirûnê pir hez dikim meraqê pir ser dirûnê heye. Ku ez ketime kar fetrî sê meha middî me sê meha bûn ku em kar bikin tê de ke hob bin yanî. Fetrî sê meha da min pir xwe daye ser dirûnê min tefsîl pir dikir diçûm mal jî min dikir wêreke min dikir yanî mal û şixul da min re yardimêkê pir mezin kir yanî min bîr nekir. Di vê pêşengehê de berhemên nêzî 20 jin yên xwedî pêdeviyên taybet tên pêşkêşkirin ku ji alî Rêxistina Têrêj a Astengdaran û Desteya Kar û Barê Civakî tê birêvebirin. Rêveberiya pêşengehê destnîşan dike ku armanc ji vê yekê ew e ku kesên xwedî pêdeviyên taybet derbasî nava civakê bibin ji bilî sûda madî ji bo wan werbigirin. Ji bo ku jin di mal de xwendin nekiriye, ti kar desta tune ye û astengdar e. Civaka me jî civakeke bêrehm e. Çavekî li astengdar dinêre ino bareke li ser piştê wan. Me xwest em vê fikrê bişkînînin. Yani astengdar ti caran ne bi cesed astengdar e, însan bi mêjî astengdar. Li gor serjimêrên fermî ji alî Rêxistina Têrêj, hejmara kesên xwedî pêdeviyên taybet li Kobanî 4500 kes in ku jê 900 jin in û 1200 zarok in. Her wiha diyar dikin ku rewşa hemiyan dijwar e û pêwîst dike ji bo wan destek û alîkarî were pêşkêşkirin. Em wek astengdar, wek endamên saziyên astengdara hêviyeke me heye ji Munezematê Mujtema El Medenî ku alîkariya me bikin. Ji ber ku ededê astengdara di hundir Kobanî de pir e û kesî han alîkariyê wan pê gerek jî pir in. Bangaziya me ji Rêveberiya Xweser re, ji Munezematê Mujtema El Medenî ya projeyên me hene, ji bo jin in, ji bo zarokan in, ji bo însanên hane nikan kar bikin ku em wana derbasî saziya bikin û ji hundir mal derxin ji bo ku fîeke mustehlik di bajarê xwe de fîeke muntij bin. Xezala ku makîneke dirûnê bi dest xistiye, hêvî dike ku ev pêşengeh bibe sedem ku li mala xwe ji bo mişteriyên taybet dest bi dûrtinê bike. Her wiha ji bo serkeftinê zêdetir û pêkanînên xeyalan xebat bike. Ez hez dikim yani انه cem mehelek hebe, dirûnî min be, bela be, yardimî nefsî xera bikim, kulfetê xera bikim, zorî xera bikim, hez dikim. Tê gotin ku astengdarî ne di kêm endama de ye, lê di mêjî de ye. Xezal li gel hevalên xwe di vê pêşengehê de ev gotin tekez kirin. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanî.